Bi boneya Roja Xwedî Pêdeviyên Taybet a Cîhanê, Heyva Sor a Kurd bi hevkariya Rêxistina Nûdem a Xwedî Pêdeviyên Taybet şahiyek li Qamişlo li dar xist. Şahî li navenda êrîş a li avahiya Heyva Sor a Kurd a li Qamişloyê bi amadebûna zarok û malbatên wan hate lidarxistin. Di şahiyê de bernameyên hunerî û şano hatin pêşandan. Têkildarî şahiyê berdevka Rêxistina Nûdem Daviyan Mehmûd ji Rojava TV re destnîşan kir ku armanca wan ji şahiyê şadîkirina zarokan û tevlîkirina wan di nava civakê de ye. Di dawiya şahiyê de diyarî li zarokan hatin belavkirin. Rêxistina Nûdem ji xwe xebatên astengdara dimeşîne ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî. Wek Rêxistina Nûdem ev roja cîhanî yên astengdara me kampanya dest pê kir. Kampanya me ji xwe ji 26 meha çû de dest pê kir. Ew kampanya hane ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî bû broşorat, em bêjin suretê lasiq, muhadarat, çalakî li bajarên din jî çêbûn. Ji xwe vekirina navendek me jî li Muxeyemê Waşokanî bû ji bo kesên astengdar. Wekî din çalakî li Kobanê bû, li Heleb bû, îro jî bi hevbeşiya Heyva Sor ev çalakî me li dar xist ji bo Roja Cîhanî yên Kesên Astengdar. Armanca me jî ji xwe kêfxweşîkê têxin dilên zarokên astengdar û wekî din jî şiyarkirina civakê ji bo kesên astengdar. Wek rêxistina Nûdem heta ji me bê em ê kesên astengdar re alîkar bin, çi zarok bin, çi mezin bin. Ji xwe balê barê perwerdeyê ser milê me ye, wekî din jî şiyarkirina civakê ji bo kesên astengdar. Careke din wek rêxistina Nûdem em Roja Cîhanî yên Kesên Astengdar li hemû astengdarê cîhanê pîroz dikin.